Bismillahirrahmanirrahim. Gelî beşdaran li sosyal medya civakî her wisa di realê de gelek tê pirsîn nimêj çi wextê li ser Mislimana ferz bîye, nimêj bi hatina İslamê, hatina Qur'anê li ser Hezretî Muhammed li Mi'racê ferz bîye, an nimêj beriya Pêxember aleyhissalatu vesselam jî ferz bû pêşa ümmetê pêşî û pêxemberê pêşî ferz bi ferz nebû pirsê wiha tê kirinê. Em dixwazin di ber ronaya ayetê de du ayetê de behsa vê mijarê bikin. Nimêj ne bi Muhammed aleyhissalatu vesselam ferz bîye, ne li Mi'racê ferz bî çawa hinek alim û ulema dibêjin li ser hedîsê zeîfê ku nakûkî nabirî wî Qur'anê de heye. Nimêj li ser tembamê pêxembera ferzin. Em dikarin ji Qur'anê bi dehan ayeta bînî were li ser çi pêxemberî çawa Xwedî Teala emrî kirî li mêj bike, Xwedî Teala Qur'an de baz dike. Ji ber ku gava Xwedî divê li mêj bike, li mêj li ser ümmetê pêşiya Muhammed aleyhissalatu vesselam jî ferz bû. Xwedî Teala di Sûrê Enbiya ayeta heftê û Bismillahirrahmanirrahim wiha dibêje. وَجَعَلْنَاهُمْ ew hinek ayeta heftê du behsa hinek pêxembera derbas dide. Behsa navê hinek pêxembera derbas dibe. Divê وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ. Divê me emrê be wana kirin rêber û em bivê pêşengê însana ku wan bînin ser bi emrê me bînin ser rêya rast û durist. Yani ew pêxemberê ku navên Qur'an derbas dibe, me kir pêşeng û rêberê însana ku bi emrê me yani bi wehya ku me ji wan raşandî însana bînin ser rêya rast sîratal müstekîm. Ve ewheyna îleyhim me wehy ji wan re kir fi'lel xeyratî ku fi'lel xeyratî ku qenciyê bikin, qencî başî bikin ve îqames selatî li mêj bikin. Eva ji bo İbrahim aleyhissalatu vesselam dibêje, her wisa pêxember pêşê wî dibêje ve îtaez zekatî her wisa zekatê bidin. Ve kânû lena abidîn, wana tev ji me re ibadet dikirin. Eva dereqî İbrahim û Lut û embê Yaqûb û İshak wan da behs dikin. Behsa wan pêxembera dikin. Her wisa Xwedî Teala di Sûrê Nehl ayeta 123 da dibêje ji bo Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje divê thumme paşê ewheyna îleyke me wehy ji te reşand en ittebî millete İbrahîme henîfe ku tu bibe tabi'ê milletê İbrahim dînê rast û duristî İbrahim ê pak û paqijî İbrahim bibe. Ve ma kâne minel müşrikîn, İbrahim ji müşrika nebû. Ew kesê ku divê ji li mêj li Mi'racê ferz bîye, ew İslamiyetê ji Hezretî Muhammed dest pê dikin. Problem di vira da ye. İslamiyet beriya Hezretî Muhammed hebû. İnne dîne indellâhil İslam. Gava Xwedî Teala dibe bêguman dîn li ba Xwedî İslam e. Ew tenê ji bo Qur'anê navê ji Adem ra divê, ji Nuh ra divê, ji İbrahim ra divê, ji İshak ra divê, ji temama ra behs dike ku nimêj em bivê dîn li ba wana İslam e û xeleka zincîla dawî Qur'an e wehya ku ji pêxember hatî û pêxemberî bî dawî bîye. Ji ber wî li mêj li ser temamê pêxembera ferz bîye û ev li mêja ku ana em dike pêxemberê pêşî jî kirî lewra gava Xwedî Teala divê li mêj bike ji wan re di wir da behsa rikaet û wextê wî nake. Lê di Qur'anê de behsa wexta li mêjê dike û her wisa pêxember selat û selavê Xwedê lê be divê sellû kema re'eytumûnî usellî. Ez çawa nimêj dikim, hûn jî wisa li mêj bikim. Evekî gotinekî Hezretî Aîşe heye di Qur'anê de dibêje Cebrail aleyhissalatu vesselam hatî li mêja Nîvrû, li mêja Sivê, li mêja Eşayê, Meğreb Esê yani tamamê li mêja bi pêxember dayî kirin. Yani dibe ku rikaetê li mêjê hatibû ji bîra kirinê xurafat ketibê, bid'at ketibê ama nimêj bi Hezretî Pêxember ferz nebîye û her wisa ew mesela ku
لمعراج فرض بیه موسی هات جوجه موسی گوتی پیغمبر گوتی پنجی وقت المجد سر مدى مفرض بي حضرت موسى گوتی مدى تپیک نانی چوی هاتی حتی پنجاتی اوانا اصل و اساسی ویتونه نکم معراج اصلی ویتونه معراج هی اوان چیروکی کو لسر ناوی پیغمبر بو معراج دیویژن اوا تفز دی قرآن چیروکن بی تیاترونه تشتکی وسا تونه کو پیغمبر هر قاتکی صحابه پیغمبره کی دیتی و موسی بی سیمسار دنا برا خود پیغمبر دا اف چیروکن وکی دنا İslamiyet nec Hazreti Muhammed dest bikri ji tamamı peygamber ara limeş o zekat ferz biye.